Yunus Beşe Kemîn û vê gotina Xudan ji Yunusê lawê amîtay rahat. Rabe here neynowa wî bajarê mezin û dijî wê bang bike. Ji ber ku xerabiya wan derket heta pêşiya min. Lêbelê Yunus xwest ku ji ber Xudan bireve Tarşîşê û daket Yafayê. Keştiyek diçe Tarşîşê dît. Heqê birina xwe da û bona ku ji ber Xudan here dûra Tarşîşê bi wan re keştiyê siwar bû. û Xudan bayek mezin şan ser behrê, di behrê de bahozek mezin çêbû û hema mabû ku keştî perçe bibûna. Keştîvan tirsiyan, her yek ji îlayê xwe re qêriyan û bona ji wan re sivikî bibe her tiştê di keştiyê de neavêtin behrê. Lê Yunus jî daketibû embara binî ya keştiyê û raketîbû û ketibû xewekî giran. Serekê keştiyê nêzîkî wî bû û jê re got: Ya tu, zilamê radikeve, çî te heye? Rabe bangê Xwedayê xwe bike. Dibe ku Xwedê me bîr bîne û em helaq nebin. Her kesî ji hev û din re gotin: Wernem pişkê bikişînin û bizanibin ku ev belaya bona kê hatiye serê me. Pişkê avêtin, kê taliyê Yunus. Wê wextê ji wî re gotin: Em rica dikin ji me re bibêje. Ev belaya ku li ser me ye ji ber kî ye? Karê te çi ye? Tu ji ku tê? Welatê te kîjan e? û tu ji kîjan qewmê yî? Wî ji wan re got: Ez İbranî me. Ji Xudan Xwedayê ezmanan yê ku girav û behran afirandiye tirsim. Ew zilamana pir tirsiyan û ji wî re gotin: Ev kirina te çi ye? Wan zilamana dizanîbûn ku ew ji ber Xudan direve, ji ber ku ji wan re gotibû. Ji wî re gotin: Bona ku deryal dijî me aş bibe, ka em çi te bikin? Ji ber ku behr her ku diçû bi bahoz dibû. Wî ji wan re got: Min rakun û bavêjin behrê. Dê wê demê behr li dijî we aş bibe. Ji ber ez dizanim ku bona min ev bahoza mezin bi ser we vetê. Lêbelê wan zilamana bona ku vegerin giravê bi hemû hêza xwe bêran kişandin. Lêbelê ji destê wan nehat. Ji ber her ku diçû behr hîn jî bahoz dibû. û bangê Xudan kirin û gotin: Ax ya Xudan, em li ber te digerin. Em ji ber canê vî zilamê helaq nebin û xwîna bêsûc li ser me neke bargiranî. Ji ber ku tu, ya Xudan, çawa bi te xweş hatibû xuyanîbûn te wisa kir. û rabûn û Yunus avêtin behrê. Harbûna behrê aş bû. Wê demê van zilamana pir ji Xudan tirsiyan. Qurbanan bona Xudan ser jê kirin û qewlan dan. û Xudan bona Yunus da qurtîne masiyek mezin amade kir. û Yunus sê roj û sê şev di zikê masî de ma. Beşa duwemîn. Yunus ji zikê masiyê ve ji Xwedayê xwe Xudan re dua kir û got: Di nava tengasiya xwe de bangê Xudan kirim û bersivê da min. Ji sînga warê miriyan ve bangê alîkariyê kirim û te dengê min bihîst. Ji ber ku te min avêt balûpalê, nava dilê behrê û şelav dora min girtin. Hemû şepêl û pêlên te ji ser min ve derbas bûn. Gotim: Ez ji ber çavên te hatim qewirandin. Lêbelê ez ê dîsal perestgeha te yê pîroz binêrim. Av dora min girtin. Ta heta can. Balûpal dora min girt. Kevzan li serê min geriyan. Ez daketim heta koka çiyayan. Ji paşî min dinya heta bêdawîbûnê hate zend û bendkirin. Lêbelê te jiyana min ji kortalê derxist ya Xwedayê min Xudan. Dema di hundirê min de canê min ji bîr veçû, Xudan bi bîr anîm. û dua min gihaş te, heta hundirê perestgeha te. Yên hürmeta wan ji putên derewîn re hene, nametên xwe berdidin. Lêbelê ez ê bi dengê şikiriyê qurbanê ji te re ser jê bikim. Ya ku qewl kirime ez ê bidim. Xelaskirin ya Xudan e. Xudan ji masiyê re got û masî li reşayiyê Yunus verşiya. Beşa sevemîn. Cara dudiyan vê gotina Xudan ji Yunus rahat. Rabe here neynova wî bajarê mezin û gotinên ku ez ê ji te re bibêjim ji wê re bang bike. Yunus rabû û gora gotina Xudan çû Neynovayê. Neynova bajarekî zaf mezin bû. Firehiya wê rêya sê rojî bû. û Yunus dest bi ketina bajêr kir. Rêya rojekê meşiya û bang kir got: Hîn çar roj heye, wê Neynova xerab be. Gelê Neynova baweriyê bi Xwedê re anîn û rojiyê îlan kirin. Ji mezin heta biçûkan wancilikan li xwe pêçandin. Vê gotina geşt qiralê Neynovayê. Ji textê rabû qeftanê xwe derxist, cilikan li xwe pêçand û ser xweliyê rûnişt. Bi fermana qiral û zilamên wî yên mezin li Neynova bang kirin û dan bihîstin. Bila mirov û heywan, gav û dewar tiştekî tam nekin, neçêrin û avê jî venexwin. û bila mirov jî heywan jî cilikan li xwe bigerînin û bi hêz bangê Xwedê bikin. Bila herkes ji rêya xwe yî xerab û ji zordariya destên xwe de yî vegere. Kî dizane? Dibe ku Xwedê vegere û poşman bibe û ji hirsa xwe yî tirseyêz vegere. Em jî tune nebin. Xwedê karên wan û vegera wan ji rêya xerab dît û ji ber xerabiya ku gotibû dê wan bike, Xwedê poşman bû û wê nekir. Beşa çaremîn. Lêbelê pir bi zora Yunus çû û ew hêrs bû.
ji xudan re dua kir û got, ax ya xudan, madema ez hîn li welatê xwe bûm, vêya negotim. Ji ber vêya hema ber bi taş şêvereviyam. Ji ber dizanîbûm ku tu xwedayek keremkar û dilovan e. Yê dereng bi hêrs dibe û bexşandina wî zêde ye û ji xerabiyê poşman dibe ye. Lê ya xudan, ez li ber te digerim, canê min ji min bistîne. Ji ber ku mirin bona min jiyanê qençtir e. û xudan got, ma qey tu bi hêrsbûnê qenc dikî? Yûnus ji bajêr ve derket û rojhilata bajêr ve rûnişt û li wir ji xwe re çardaxekê ava kir û dibin wê de li siyê rûnişt da ku bibîne ka dê çi ji bajêr re bibe. Xudan xwedê bona ku Yûnus ji wî rewşa wî xerab xelas bike û jê re besî şiva kundirê dalîtê amade kir û derxist ser wî. Yûnus ji ber kundirê dalîtê bi kêfxweşiyek mezin kêfxweş bû. Lê belê roja din dema dibû sibe, Xwedê kurmekek amade kir û kurm li kundirê dalîtê xist û ew hişk bû. û sirûj bû ku dema roj jilat, Xwedê bayê başûrê yek ku dişewitîne amade kir. Rojê li serê Yûnus xist û hiş ji serê wî çû û ew ket. Bona xwe mirinê xwest û got, bona min mirin ji jiyanê ve qençtir e. Xwedê pirsa, gelo tu bixeyda ku bona kundirê dalîtê hêrs dibe qenc dikî? Ji Yûnus pirsî. Wî jî got, ez bi heta mirinê hêrsbûnê ve qenc dikim. û xudan got, heyfa te li kundira dalît ya ku tekedê nedaye û wê mezin nekiriye tê. Ew kundira ku di şevekê de derket û şevekê de jî tune bû. û ez qey bila heyfa min li Neynowa li wî bajarê mezin nê. Ew bajarê ku li wir ji 150,000 zêdetir mirovên hîn çep û rastên xwe nizanine ne û gelek jî heywanê ne.